وەزارەتا ناوخۆیە وڵاتی ئەڵمانیایە مکورهات کۆت و ئاگاهی li berdestê wan nînin derbarî penaberên Sûriyê yên ku bi hinvedana xwe li welatê xwe derbas kirine. Ew jî wekû bersiv li ser pêşiniya ra partiyeke wî welatî. Di bersiva xwe de li ser daxwaza parlamentera Partiya Keskiya Dejbir ya Almanyayê ku daxwaz kiribû hejmara Sûriyên ku bi hinvedana xwe li Sûriyê derbas kirine, Wezareta Navxwe ya wî welatî got ku tu hejmar yan nav li berdestê wan nînin. Beriya niha jî Wezîrê Navxweyê Almanyayê Horst Seehofer ji ragihandinê re eşkere kiribû ku ji destpêka vê heyvê ve eger hate tekezkirin ku penaberên Sûriyeyên li Almanyayê dimînin, berê xwe didin Sûriye ji bo derbaskirina demê bi hinvedana xwe bi awayekî salane an ku rêkxistî wê mafê penaberiyê ji wan werestandin, ji ber ku ew penaber bû wê yekê nikarin bêjin ku ew li welatê xwe raserî bin pêkirin û metirsiyan tên. Ew biryar hemû penaberên Sûriyê li xwe nagire, ji ber ku Almanya nikare penaberan vegerîne deverên wan yên hîn şert têde ye û her wiha bersiva Wezareta Almanyayê derbarî nebûna zanyariyan derbarî Sûriyên ku bi hinvedana xwe li Sûriyê derbas dikin yan bi awayekî rêkxistî seredana Sûriyê dikin, Parlamentera Almanyayê Branter tore kiribû û gotibû ku Seehofer dixwaze mafê penaberiya ji penaberan wergire bê ku tu belge di nav destê wî de hebin. Li gor Ofîsa Yekgirtî ya Karûbarê Penaberan, seredana penaberan ji bo welatê wan nabe egera kişandina mafê wan yê penaberiyê û divê her rewşek li gor egerên seredana xwe bê nirxandin û biryar li ser bê standin, bi taybet eger penaber demek dirêj li welatê xwe derbas bikin ku ew yek amajeyek e ku ew li welatê xwe raserî bin pêkirinan nayên.